Bismillah. Şêx Nasir Se'dî Xwedê Teala rehmê pê bide dibêjitin ji nermatî û lutfa Rabbil Alemînî bi ebdê wî rizqê wana ditin li dîv zanîna wî bi meslehet û berjewendiya vî ebdî ne ku li dîv miradê wana rizqê wana dit. Çêdibitin ebd tiştekê bixwazitin belê tiştekê dî ji wî bi xêrtir û baştirê hey bo ebdê. Bêja Rabbil Alemîn ewî tiştê baştir bo wana hesed kitin her çende ewana tiştekê dî divêtin. Belku pê aciz bin ji ku ew tişte bi cih nehatî ew tişte wana hez kirî. Belê ev ji lutfa Rabbil Alemîn ji dermatiya Xwedê Teala û ji zêde qenciya wî û rehma wî gel ebdî ew e ya bo ebdî bo berjewendiya wî baştir ew ê bo wî hesed kitin. Ibn Qayyim çi dibêje Xwedê Teala rehmê pê bidin? Bêjitin esasê xêrê hemiyê ew e ku tu bizanê ewa Xwedê Teala hez bikit dê rî dit û ewa hez nekit rî nadit. Ibn Uthaymin Xwedê Teala rehmê pê bidit bêjitin heger tiştek ewê tu hez dikê ji dest te çû yan ji tiştek hate serê te te pê nexweş bit divê gotinê bêje qedderallah ve ma şa'e fe'el. Qedera Xwedê ye ew tiştayî bivêtin dê bicihêtin. Bêje xwe teslîmê Xwedê Teala bike. Ew pitir dizanitin ka carê berjewendiya min û te çi tiştî de belku ew tişta min û te divê bi cih neyêt. Çimkî Xwedê Teala zand eger ew bi cih bêtin masleheta me tê de nîne bo qiyameta me yan bo dinya me ne baş e. Ew bo me wê dikit ewa di berjewendiya me de ewa salihê min û te de. Bija mirtah û aram be. Wesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.